Ji gundê Tobizê girêdayî bajarê Amûdê dema we xweş bê temaşevanên hêja. Bi xelek bi mijareke nû ji bernama Hêvî careke din em mêvanê mala we ne. Mijara xeleka me jî naskirina jiyana dayikên me di nava gund de çawa derbas dibin, her wiha zehmetiyê ku dikişênin, her wiha bîranînên wa û gelek mijarên taybet jî em ji wa guhdar dikin temaşevanên me. Ji niha de demek geleke xweş were hêvî dikim bi me re bin. Yadê dem baş bo te. Hele keçika em hele û gelekî bi xêr ser çavê min ehlen û sehlen elhemdullah bera hûn sax bin Xwedê Teala we bistirînê we serxînê înşellah. Yadê te îro xwe kiriye gul. Ee erê bavo min digot zê xwe hîn biedilînim got belkî van nayên çar wê bihatana ê hew ma encaq heya hênik bû wele yadê dizanî. Yadê em navê te nas bikin bi xêra. Navê te Xaltîkê Cewzayî Metê Cewzayî. Serê û ser çavê. Wî zanî ca min ji mir digot çi? Bêje. Ca min ji mir digot qurbanê cewzil hindî kirasê te herîr hindî. Berê ca wek hebû cêr digot herîr hindî. Belê. Îca ca min ji mir wilo digot. Hijêkirina ca te heta vê demê tê wilo bîra te. Keçê hingî hingî ez ser ca xwe. Hingî ca min hij min ez wilo ser wê. Erê jiyana berê em çûn beriyê me êvarî hevîr dikir dinya sar bû bihar bû. Me dinexwand sibehê em radibûn va tirş bûyî. Me lê dixist nanê xwe, me taştiya xwe dixwar, pezê me dihat me didot, me penêrê xwe çêdikir. Me ji xwe re têra xwe, me dew me rûn hildanî, dûra me dikir penêr. Îca ewla wê wilo ceban dibê jor digot ceban ê dikire wek miştirî. Ewla wê me nas nedikir heya dihat cem me heya me didît. Ê layê me dika min dibir beled. Dibir beled ji wî serî dibû sibê zû radibû. Bê saet sê bû bê çi bû radibû îcaban dikir. Ha xalo ji nêji xalê, ha qîza xalê min coza, ha min digot ha ha layê me dikan bû. Ha ha wele van rabûn. Me penêrê xwe dibir teneka xwe dibir cem wî û dikir rê dûrî wan Erê tu çend salî bû tu wê demê? Ez wî çaxê çend salî bûm bê hema bê ez 20 salî bûm 21 bûm. Eh. Keçê min 30 sal kir ez. Baş. Yani tu ne temen biçûçik mezin bû. Na ez mezin bûm. Temen biçûçik zewicî. Ez mezin bûm e. Ez Ê baş e ya dê tu çi nerîna te de yani tu dibêjê zewaca yek ku zû bizewicê hê biçûçik. Ne ne şaş e. Na na ne baş e. Zû bizewici ne baş e. Piçkî keçik xwe bigire wilo pişta hê xurt bibe mesela xwe aqilê xwe bigire mesela wilo baş bibe hebkî Eh, hay bi wek dibê wilo qet bibe baş. Yadê, Xwedê te îro xwe kiriye gul, te vî kirasî xwe kiriye, te vî şer xwe kiriye. Yadê, tenduristiya te çawa? Tenduristiya te çawa ye? A minî min dikir. Ana. Sihet, sihet, sihet. Sihet em wele law dibê, dibê niza dilê te çi dibe xirîne û dexta te hey û niza. Xwedê te hê digulî dev ji doktora ber. Erê nê de dev ji doktora ber. Wallah tişkî nizanim. Ez weka xezalekê. Ne? Wallah tu weka xezalekê rast e. Yadê te behsa hindek jiyanê jiyaneke xweş kir ya berê. Em dixwazin hindek helbet jin gelek zehmetî di dema berê de xwariye. Jinê zehmetî dît. Zilm dît, tehde dît. Jinê zehmetî dî, zilm dî. Digo digo apê me û bavê me paleyî dikirin. Paleyî dikirin digo wilo wilo bi de bi qedasê û diçinîn. Îca gava dikirin qev datanîn vir datanîn derahan derahan jinbira wan û xwa wan radihiştnê û û didan hevdu. Didan hevdu ê digo law go go metka me metka min bû û jin a Amojna min bû. Digo law wela bin qirşikê me bin qevlê min tu dibê qey qirşik li di bin de ne. Destê min radibe. Digo de de bimeş îca qirşik di bin de ne. Qirşikê çi? Kî jê wilo digot? Go go apê min û bavê min. Bavê min go felen go bi rastirî di bin de bû. Go wilo davê li ser stiriya. A keçê apê min çima tê bavê ser stiriya la. Kar dikir, jinê zarok xwedî dikir. Tade lê dihat heyat bê bes. Jin feqîr bû wey ma jin hustixwar bû wele. Arê bi xwedî. Ya dê ev tişt çiqas zehmet e ji bo jinê? Wele zehmet. Çiqa êş e ji bo jinê? Erê zehmetiya xwe xwarin zehmet bû berê ha. Berê hevîr dikirin, nan lê dixistin, bi çek bi desta çek dişiştin, bêrî û pez dikirin, ma zehmet bû berê, karê berê hebû. Yadê niha te te va tiştê nî ji dayika xwe fêr bûyî. Erê. Meselen tu tu malê de çend keç bûn û çend. Em sê keçik bûn, çar lawik bûn. Erê. Di do birê min ji min meztir bûn û ez ê siya bûm. Û xwe min binya min re bû cardî û cardî di birê. Jiyana we çawa bû? Jiyana me xweş bû baş bû. Gelo? Baş bû baş bû jiyana me xweş bû. Ê me bavê me û ca me tenê me tenê li halê xwe em xweş bû. Hinek hebûn bi ser û bi şirîk bûn. A cira feqîra. Erê hineka tehm ji xwe nedikir yek car. Ê te demê te te kar dikir te te alîkariyê bi dayika xwe re dikir? Min goya dê zê ez ê xwe bielîmim kula gazê bidoşim. Çima te vê gotinê di wê demê de tu do zarok te dikir? Ji ber ku te dît çiqa teebî. Erê teebî hingî, hingî teebî û nikarîbû ku nebû tenê bû. Û min goya dê zê ez ê de de dez elimîm welem kulek jî do welem najî. Ma meselen birayê te yê mezin çi dikir? Ji min meztir bûn wan jî ku kar marê bavê min dikir ji xwe re. Îca min goya dê zê nan lêxim. Min got de wela ez elimîm nan jî. Bi Xwedê û min Çend pez. salî bû yanî tê bîra te? Ê bi Xwedê wilo ez ser Zarok sala bû. nizanim. Ha. Gecê medrese tune bû, televîzyon tune bû, kêm bû ne wek Erê, ana bû. erê, Me gelkî rast e. fêm nedikir. Belê rast E e. welleh. Erê. E. Bi Xwedê ca min ez elimîm kuleka malî ca xwe dikir û bi Xwedê em çûm beriyê û me qirş tanî ji xwe re pê nan lê dixist. Me ji xwe re pê xwarin çêdikir. Yadê, dema wilo te alîkariyê da ca xwe çiqas kêfxweş bûyî di hundirû de? Wele kêfa min çi dihat û awê jî dihat. Û wehîd bû karê hebû min alî dikir. Min xwe elimand de hîn biçûk bû min xwe elimand û min alî kir. Erê Çima tu neçûyî xwendinê gelo? E, ez neçûm xwendinê. Hene kir xwa min. Hene kir xwa min got, got bi Xwedê ku coza bixwenda, got hene kir got wê niza çi bekelorya bi te dayê ewel ba. Hene kir wê di wan rojê han îsa. Yanî tu jê hatî Erê digot wê rojê girê kewket televîzyoner derket. Girek û dora wê şîngayê qey buharî sûret girtibûn. Min got law ev giraye wek girê kewkeyê. Me dî derket hesekê û girê kewke. Û min sûret di wilo televîzyonê digot ha min got la tişt bi girê kewke wek wî. Tu jê hatî. Min tişta zanîbû. Erê wala. Belê yadê gelek spas em kêfxweş bûn me te nas kir. Sax bi qurban sax bi Rabbî. Sax bê. Te moralek da me te kêfxweşiyek di hundirê me de çêkir. Sax bi Rabbî. Wala wilo wilo mero gava wek mero li malê yî mero sewirîn wek wek strana gurî. Xweş mero zanibêje. Bes ana mero Tê ber kemîrê ne? E, mero Belê dîsa disê te sax bê te texsîr nekir. Spas dikim yadê. Sax bi Rabbî ya. Yadê quwet bê merheba ji we re. Sax bi Rabbî Xwedê qewetê we Xwedîkê we û birakê we dê. Oy tu sax bê yadê tu çawa yî baş î? Wela elhemdulillah hema hûn baş bîn em baş in. Oy tu sax bê. Tu çi dikê yadê dest vêkê quwet bê? Ez heywana didoşim. Belê. Erê wela. Ê, Yadê navê te bi xêr. Navê min Reda Hecî Mehmûd e. Yadê tu ji gundî? E, ji Topiz im. Belê. Yadê hê tu tu haj heywana heyî, tu heywana xwedî dikê. Ne heywan bi sebra me nayê. Malbavê me wilo bûn em jî elimî ne. Belê rast e. E, sax bin Rebbî. Yadê tu ji kî fêr bûyî, tu çawa? Wela kêfa min ji wan re tê, ez ji bo wilo wan xwedî dikim. Kêfa min ji wan heywan in û kêfa min ji wan re tê û hûn sax bin. Yadê Niha ev zanin ev çandeke berê her dayikê berê her dayikê berê vî karî dikirin. Dayikê berê paleyî dikirin, dew dikilan, heywan xwedî dikirin, xwe pê xwedî dikirin. Ne wek aneka bû, mesela zat pir bû, deraste hebûn, tişt hebûn, aha wilo bû. Yadê Niha ji xwe heta yek vî karî jî bike gelek zehmetî jî dibînî. Yanî heta heywan jî zû zû nahêlên meselen tu tu şîr meselen bibê. Tu çawa yanî hûn çawa teamulê bi wan dikin? Tu çend cara Erê her carê ez berra diwandim ez bê gurm û ez dikevim jî ez tabê dînim jî bi min şêrîn in. Kêfa min ji wan tê sebra min li wan tê. Erê welleh. Ya de mesela hûn vî şîrî çi dikin jê mesela? Û em ji xwe re dikin penîr, em ji xwe re dikin mast, em ji xwe re dikin lebnî. Erê welleh em pê xeriqînin. Yanî niha xêr û bereka wê vê demê weke berê ye meselen. Erê maşallah ji Xwedê re ê xwedî bike weke berê ye. Meriv pê hemû tiştê xwe dike û ê xwedî neke ji wan neyê ew tişkî zêde ye. Erê Erê çawa meselen şîr zêde derdikevê meselen? Hey ser heywana yê yeka şîr bi tu çêrayê jî zêde bidê tu êmê zêde bidê şîrê baş bi. Wexta birçî bi di hewşê de bi tiştek tê tune yê. Te'b jêr dibê. Va zilamê min saet 12 çû va nihat. Ana piştî wilo yê lawkê min ca her mîn heya 12 şevê. Eh. Yanî hûn wa dibin çolê. Çolê piştî gotin cih de hûn şîr didoşin. Eh. Em wilo dikin. Û destê we sax bî û Xwedê we bihêlê. Têr nebûne wisa min ha pirsna dî jî tekin. Ji ber ku em dixwazin hindek jiyana berê çand û seqafeta berê ya kurda ya dayika em vegerên. Em dixwazin hindek ji te guhdar bikin meselen. Mesele. Meselen niha te got em şîrê xwe dikin mas em dikin. Yadê çiqa çiqa bi ta'm in ew ew tiştê ku ser dest bin. Gelekî gelek ê ser desta paqijiyê bi ta'mê ne wek ê tu bikirê. Ka tu ji ku zan destê kê ketî, tu ji ku zanî kê çêkir tu. Ev nexweşî mexweşî gişna nanê firnî û gişne ji vê av mava çî kê. Belê. Ma kişma berî xel nexweş nediketin. Erê ha. Îca mero wê çaxê te'b didît rehetî jî tê de bû, nexweşî tê tune bû. Yadê meselen tu ji ev tişt tu ji kî fêr bûyî meselen niha meselen keçina hene naxwazin meselen. Na ê min dixwazim. Kêfa min ji wan tê, sebra min li wan tê. Erê welleh. Gelo yadê niha keçikê te jî vî tiştî dikin? Na welleh keçikê min na. Na vî karî nakin ji ne sebra wan lê tê û ne kêfa wan jêr tê. Nakin. Ê me li kesa me sahan û ê ana ka waw. Ê tiştê hazir in. E tiştê hazir in. Ma ne va tiştê hazir ji wan re derket. Eva henîfiya derket. Nanê firna derket. Ev tiştê ava be'cana û tişt mişt giş ê desta ê mekîna derketin. Ê ji ku ji wan tê wek me? Wek me ji wan nayê. Ema tu dibêje yanî kedek hat dayîn ema bi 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 tam bû bi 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 xêr û bereke bû. Erê me birxur dikelan xêr û berkeyî me wek kîskê kirrînênê û me dibir aşa me li ji xwe re çê dikir me sebra xwe jî pê tanî û kêfa me jî jêr dihat ê ana ji wan nayê. Belê. Dilê te ji wa dagirtiye xwe ya dike. Destê te sax be Hay sax be Rabbî. Wey quwet bê, quwet bê. Hele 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 yadê ser çavê me. Yadê çawa yî tu baş î? Xêr hatin yadê ser çavê me. Ahlen we sehlen. Xêr hatina we dikê. Sax bê yadê. Çawa yî baş î? Wele rihê we sax bû. Hûn baş bin em baş. Sax bi Rebbî hele. Destpêkê em te nas kin navê te. Navê me Sihêla Şêxo yî. Ser sera ser çava. Çavê te neyş û ca ciwan. Ser sera ser çava. Sax bi Rebbî. Yadê ev tiştê ku em di ser de dibîm ew çiqa kevn in ne? Xasan ev melkes. Em gelkî yadê adat û teqalîdê me em ser asas mezin bûne divê em tiştê xwe ji bîr nekin. Belê rast Erê evê tiştê me nî zemanê berê ne. Ê di hene nek tune ne. Bes cira vana xweş. Rast e. Erê wela. Hûn fêrî vî tiştî bûne. Erê. Elimî vê. Yadê ne germ e di vê demê de tu dirêj dikî. Keçika em bi Xwedê berê layê me berê kehrebe tune bû, kondîş tune bûn, em wilo ewidî ne. Ev van çaxan bi Xwedê em diçûn pûş saet çar. Yadê guhertin ter çênebû. Bi Xwedê hîn û hîn jî berî ro derkeve ez şiyar im. Wilo xel di xew de bin ez dimînim ecêmayî. Ma ev xaniyana giş me me bi qeweta piyê xwe bi Xwedê me kelpîj me birîne. Me û yanî bavê zarokan û me lê dikirin û adî bû me merx firq nake. Yadê di nerîna te de meselen te niha got Tu heta niha meselen tu zû şiyar dibê tu ser adat û teqalîdê berê tiştê got tu ser fêr bûyî. Erê. Di nerîna te de niha baş e ev cîlê ku niha rabûne wele cîlê berê wek em dibêjin meselen kesên weke Ê yadê welleh ma ana ana em bêjin. Wek tey seyarê nû hene ê kevn hene çi qasî fikir dihedisê. Yanî ne ji aliyê fikir meselen ji aliyê te dît te niha got meselen gelek niha hene meselen hiş tiştê hazir dikin hiş çand yanî meselen haş çanda xwe nînin meselen hê zehniyetek di hundurê wa de heye meselen ne her tiştê ku pêşketî jî baş in. Niha mesela ji de em werin ser mijarê tenduristî. Erê. Mesela niha kesên ku zû dirazin, zû dirabin tenduristiya we ji kesên ku zû narazin û zû jî narabin. Yanî ji alî tenduristiyê em. Firq heyî na çiqasî insanek zû razê û bi zû rabê bêtir siheta wan yanî ey ez baştir dibînim. Ez cem xwe wilo Ez wilo mê me. Si herekê nekî însanek nexweş dikeve. Welleh gava tu herekakê biki tu karkî biki tu here nav heywana tu here kar markî şixulkî biki bêtir mero sehî wexta te jî zû derbas dibi yadê. Wexta mero zû derbas dibi. Şev û roj tu rûniştî bû tu bi wilo bişixul bifikirî û bifikirî û bifikirî Xwedê telefona. Ro dibin wek sala. Rast e. Erê welleh. Yadê ji aliyê meselen te dît Em çûne gelek gunda jî. Erê. Meselen dibêje xêr û bereka berê heye. Erê, rast. Yanî ji aliyê meselen xêr û bereka xwarinê, xêr û bereka meselen fêkî, tiştê ku di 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 malê de tên çandin. Yanî ji vê aliyê de jî gelek dibêjin na xêr û bereka berê heye. Niha tu dihisê her tişt bê te'm e, bê reng e, bê tiştek e. Nêrîna te di vê mijarê de çi ye? Welleh nerîna min keçika min, me ana berê çilê çile. Bacan tune bûne. Ê ana salîm dêr bacan hene. Welleh tiştê tebîî keçika min ji ê evê sînaî xweştir e. Tişt gi bi tabê bê delalî nilayên bi qedr û qîmet in û çilo ne. Tu bi qîmetê wan zanin. Ana filînek bacan îro bê bi Xwedê wê zarok bela wela bikin. Gava tu bi tabê bê wê tê nîzamî xerc bike. Tişt gi nîzamek jêr hebe layê me welleh baş e. Tu dibêjî jiyana yekî divê munezem bê, tenzîm tê de hebe. Erê. Ya ez dixwazim hindek hûn behsa jiyana gund bikin. Jiyana ya gund çawa derbas bê? Xwedê jiyana gund layê me heywan in. Çar mirîşkê te ne, hêkê kurmancî ne, şîrê te yê, penêrê te yê. Bi Xwedê rona wê çaxê cîranek me hebû, xesala wê hebû. Bi Xwedê min sê roja mastê xwe dikir ser hev, min dikir nîvişk zarokê min dixwarin. Min çima ê berê çavê wan xera nedibûn keçika min. Ji ber gi rûnê hir dixwarin. Goştê dermala dixwarin. Mast û penêr dixwarin. Ê ana hezarokê wek vê keçikê giş nedare li ber wan nedara wan nezera wan kêm e. E tiştê tebîî ji ê dixweştir in. Tu bêjî nebêjî erê erê ev jî beecan û ev jî xes in û ev jî pîvazê şîn in bes bê tehm in. Welleh bê tehm in. Erê welleh. Bi Xwedê gund çilo nilayê me yanî cîrantî giş em hevdû nas dikin wek bê biçûkê mero bi hev re mezin dibê. Ana du cîranê min ne li vir in ax xwezka bi wê çaxa gi her du em li cem hev rûniştin li ber sîka dîwê rûdiniştin Yanî we çi dikir wê demî de? Bi Xwedê rihê min car dî wan jî ewana hebkî bi emir ji min meztir bûn. Wilo qala feqîriya berê, zulma berê digoyê we we kêf kirî ana va av heye, bîr hene, xetas hene. Tê henefî berê li topiz hebûn. Îca ana Bûn serê malê bîrek hawuz tey xera bû av kehrebe nema qesda min yanî yana berê serê malê henefiyê me li mala me bûn keçika min ê bexçe biçanda ê heywan xwedî bigira ê van çaxa ji xwe dibû meha cengê meha hergê meha niha tê têketa meha hergê de heya mehekê te xanî diseyandin yana ji ser xaniya kişa tûtiya mûtiya kirine ew jî kes nema hergê jî çêdike erê welleh. Yanî tu dibêjî xwestka ew dayik li cem te ve dîsa te wa. Erê welleh. Ew tiştê berê tên bîra te. Erê gelkî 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 welleh gelkî. Erê welleh. Ya dê gorî xwezaya gund gundê we meselen ji aliyê şînkayî em bêjin. Pir e wela tu zû yanî te dît hin gund ne hene ziwan e gund ne hene na şînkaya wê xweş e xwezayê xweş e. Gundê me çilo yî gundê me piçkî Em em ji xelkê paş ketin. Ji ber beraberê rejîma Behs tefrîqî li cem wan hebû layê me. Heya ah ser van bênderê me giş erd da ereba. Ji ber wilo piçkî şînaya me kêm bû. Erdê me li gund de ba makula dilê me çi bû ez qurban. Erê firqî hebû bes ana bi saya Xwedê û Rêber Apo bi Xwedê em wan bûn wek kufletê malkê ji ra me bi hev xweş bûyîn bi hev dûr distînin bi hev dûr diştexilin bi hev diderin cem hevdû. Berê tefrîqî hebû keçika em li cem wan hebû ne li cem me hebû. Ême hemû kesî em himêz dikin. Welleh bi Xwedê li me li wan dinerî wek em li kezeba xwe dinerin. Gava bihatana erdê xwe dajotin. Nêzadê xwe biçiniyana bi Xwedê bi av û bi qedr û bi îhtîram û yanî bes tefrîqî li cem wan hebû. Belê. Yanî tu dibêjî ji aliyê nîzama Be'es ev tefrîqa ne qeba Kurd û Ereba de çêbû. Gelo dan û standina we çawa bûye? Bi Xwedê dan û stendina me jî ya dê. Yekcar nebû. Na na me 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 awir di hevdû vedidan erdê me biribûn. Ma xweş e. Wela me di bin çavan re hev dinerî. Bes ana na. Welleh ana newloyî erê. Erê ew zihniyet tê Ew çû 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 ew aya çû. Biçwana nav çavê wan welatê wan Xwedê em bixwarana yadê. Bes em êm em newlon elhemdûlillah. Ev fikraya li cem me tune. Tu dibêjê ino miletê Kurd her kesî himêz dike. E. Em miletê Kurd ji hemû kesî hez dike û wan himêz dike û em wan qebûl dikin. Yadê gelek spas em kêfxweş bûn me te nas kir. Hele ser çavê me. Û em dema te jî nabin gelek. Ez bi xêrhatina we dikim ji wê de heta vê de hûn ser çavê me hatin. Ya ehlen we sehlen. Xatirê te. Sabir im. Dem baş bo te. Ahlen ser çava dem baş bo we jî. Çawa yî baş î? Wey hûn sax bin Rabbî. Em dixwazin te nas bikin. Ez navê min Meha ye, Meha Zoro. Gundê Topiz im, rêveberiya Meclisa Belda Topiz. Belê, ser serê û ser çavê. Em dixwazin ji xwe vê pirsê bikin. Ji xwe em jî ji qenata Strêk TV ne em hatine gund, em dixwazin jiyana dayika guhdar kirin bi rastî. Em dixwazin ji te jî guhdar kirin. Îro tu weke jinek tu kar û xebat dikê. Gelo yanî berî meselen jinên di gunda de meselen zehmet bû ku herin kar bikin. Em dixwazin zehmetiyê ku te kişand dema te dixwest kar bikî. Te te çi zehmetî kişandiye? Destpêka wêna berê em yanî wek dibêje wek karê nav gund me dikir. Ji bo alîkariyê ji bo meşek tiştek çêba me alîkarî dikir. Ama dibê derkevin herin û herin cî cuda wek ana meclisê me nikarîbû. Destpêka wêna ez bûm rêveberiya komînê. Di gundê me di komînê çêkirin û kesî xwe neda ber. Û gişe kêr ku bibin rêveberê komînê ji bo weyî û ji bo gundê weyî û ji bo komîna weyî û ji bo rêxistina weyî kesê xwe neda ber. Di wê demê de jî nih wilo kombûnek çêdibû destpêka şoreşê nih kom dibûn. Yanî tu dibêjî nû ditirsandî yanî. Erê gelek ditirsiyan, zilaman e tiştên, malbatê wan e tiştên, hevjînê wan e tiştên, birayê wan e tiştên ku têkevin seroka komînê û hin ber zilam bisekinin civînê xwe çêkin û ji gundê xwe derkevin, ji mala xwe derkevin herin nehiyê, herin civîna, herin cikî wilo zor û zehmetî gelekî hebû. Ez hatim yanî bi rastî ev destpêkê min ji xwe neda ber. Tiştekî nih bû em ditirsiyan yanî tiştekî nih têkeve karekî nih de tiştekî nih de tirsayê tu bikine ke wê hebe yanî şaştî. Gelo yadê tirsa te ji zihniyetê bû wele ji ber ku tiştek nû bû ji ber ku te dît zihniyeta civakê jî carine ser jinê jî tesîr dike. Yên size te digot mesen wê kesên derdorê wê mesen wê bêjin a ev çi jin e mesen çê kar dike wele mesen tu tirsa te ne gorî vî karî bê. Wela ez tirsam ez ne li gorî vî karî bim. Ji ber ev karaya nih bû û sîstem nih bû û me tiştek jê fêm nedikir me nizanîbû em şaştiya tirsan. Em dixwe me tirsiyan têkevin şaştiya de. Ema ji alî zihniyetê de malbat li pişta min bû. Malbatê guh neda va ştexaliya. Ez wek ha min ji te re got ez hatim malê ez gelekî aciz bûm çawa hevalek hat cem me Wê sibê nehiye kom bibe û wê derdor giş kom bibe û ji gundê me yek lazim e divê tevlê bibe. Ez wê rojê jî qîm bi baran bû jî ez raneketim jî cam jî destek da me. Got qîza em her. Got hevalê xwe li erdê nehêl. Got bar her. Got bera ji bo te ev civîn xera nebe. Wî bi got ez nikarîm, ez tirsêm, tu çûn û hatinê û tu nexweş û tu li malê. Birê min hat, birê min jî xeydî got gotinek wê kî bike. Yanî wilo bêtir ez şeceandim ser. Yanî malbat. Malbatê ez şeceandim rast e. Tê got ez ez ketim nav dijî bi rastî ez tirsa wê ne mirz ez gelekî tirsiyam. Hin ez herim merasîmê şehîda, bin kona. Hêzek wilo qewîn jê re divê, hêzek xurt jê re divê. Pişt re wextê min dît malbatê jî destek da min û ez him bi him hêza min xurt bû. Ez rabûm gundiyê xwe jî min ji gelek kar jî gotin. Min ji gelek gundiyê xwe re gotin û ez çûm ba wan a roja civîna me hazir dikirin û ez dihatim. Belê, te çiqa karîbû meselen pêşketinê ji bo gundê xwe çêkî? Fêr bûn, elimîn, Ew tirsahan şikenandin, ji mal derketin, wa jî da dû vê şopê. Yanî em nabê welat derfetek û wilo rehetî ji me re hat na. Bi rastî ewaya me gelek zehmetî kişand. Hin himber zihniyeta zilîm û hin jî himber malbatê û himber gunû me ev karaya jî nekiribû. Yanî tiştekî nehbû ser serê me. Lê dîsa jî em teslîm nebûn yanî. Me xwe da ber û me yanî hindik kêm zêde em bê me kar bi ser xist. Yanî em him tiştê ji me hat me kir û insan ille tê kev şaştiya dijî em ketin şaştiya dijî. Îro tu çiqa tu kêfxweş î tu weke jinek tu kar û xebat ji bo meselen miletê xwe dikî ji bo welatê xwe dikî îro çiqa tu kêfxweş î? Wellahî îro yanî ez gelekî kêfxweş im wextê ez dirim ba jina ez bê va civînek heyî, bernamcek heyî, tiştek heyî, karek heyî ku hûn pê rabin. Nefsa wêna em dibêjin ev serokê ku ev îsal 20 sal bi vê hepsê di 24 sal bi vê hepsê di qediya ev derfeta ku da vê jinê ev jinê me yî ku xwerserê yanî dibêje azatî ne hesanik hatî geleka Guliyê sor jê kirine û geleka xwe di çiyaya werkirin heya ku em gihandin vê astê û em jî ji bo wa heya ji me tê em dixwarin em dikin û hîn jî ji me bê em ê bikin û yanî em ti carî teslîmdar nabin û em zarokên xwe jî dielimînin em bêjin di wecihê şaştiya bisekinin û ser rêya netewa demokratiya netewa demokratî vê karî bikin û Rêber Apo ev derfet da jinê wextê ket hepsê ştexaliya ji bîra me nare got min karê jinê nêvcî hişt gerek me yanî jin îca bikemilînin û bi rast e em ê bi dû şopa wî nadin û em ê vî karî bikemilînin û em ê bigihînin serî zarokê xwe em ê bielimîn derdorê xwe cîranê xwe zehmetî di her cihî de hene divê em himber divê em himber wê şaştiyê bisekirin hevalê me zindana di ber xwe dan serê çiya di ber xwe dan ema gem nikaribin serê çiya û zindana di ber xwe bidin em karin di gundê xwe de em karin bi gundê xwe bi derdora xwe bi merivê xwe bi malbata xwe em karibin û em vî karî nêvî nehêlin û em nespêrin kesî û em ne jê neqerin. Û seroka tişta xalîk dijî gotî gotî heger ku jin xwe bi rêxistin neke wê veger disa qefesê berî. Divê em jin hayên bi ji me hebe em xwe rêxistin bikin û rêxistina xwe nas bikin û em zanibin bê em ji bo çi vî karî dikin. Em ê li ber xwe bidin yanî heya em karibin em vî karî nêvî nehêlin û em karê xwe bi ser xînin. Gelek spas ji bo van nirxandina. Kêfxweş bûn me te nas kir. Ser çava hûn hatin û ez jî bi nasiya we kêfxweş bûm. Ahlen û sehlen ji bo. Em vî awayî temaşevanên me em digihêşin dawiya xeleka xwe, bi hêvî me ku ev xelek bi dilê we bê. Heta xelekeke din hûn bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Niha jî bi xatirê we.